Serê sibê ji Efrînê telefonek ji min re hat. Min rakir. Ji Efrînê ve ez ê bersivê bidim. Dengê dayikeke Kurd bû. Navê wê Emîne bû. Bi dengê xwe yê xemgîn got, Kesekî min tune ye. Bi tenê me. Kurekî min hebû ew jî li Libnanê hatiye girtin. Kes tune xwedî li wî jî derkeve. Yanî tu kes tune ye ku alîkariya wê dayikê Emîne bike. Min jî got, Dayê, Dayika delal, xema nexwe, çi ji dest min were ez ê bikim. Ez bi Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî re ketim pêwendiyê. Rewac Hecî ku berpirsekî dezgehê ye, çend caran çûye Efrînê jî got, Em ê alîkar bin. Ev dîmenên wê dayikê ne, saetek neçû li Efrînê çûbûne serdana wê alîkariya pêwîst, xwarin, vexwarin û tiştên din ku lazim bûn ji Emîne Xan re pêşkêş kirin. Ev jî Dîmenên wê dayikê ne, derman jî dane wê. Çi jê re lazim bû anîne mala wê, ev jî mala wê ye. Rêveberiya Xweser saetên karê dema zivistanê destnîşan kir. Di daxuyaniya wê de hatiye ku li saziyên wan di dema zivistanê de ji saet heştê sibê heta saet du piştî nîvro kar heye. Saetên dewama dibistanan wê piştre werin destnîşankirin. Tenê min xwest li vê derê weke prêsekê ji we re bêjim ku binêrin di zivistanê de saet heşt heta saet du ye. Ev jî daxuyaniya Rêveberiya Xweser e hûn dibînin.